Bi dengê xweş û zelal, vî dengê çiyayî mîna çiyayên Kurdistanê, hunermend û mûzîkjenê Kurdî Rojavayê Kurdistanê Salah Osê cihê xwe di dil û ramanên gelê Kurd û hezkerên mûzîk û strana Kurdiya Rasan de piştî terxankirina piraniya salên jiyana xwe ji bo xizmeta doz, stran, huner û folklora Kurdî girt. Rojeke bi kul û xem û tarî de li ser dilê hezkerên hunera Kurdiya Rasan roja pênşemê heftê hezêrena 2018 piştî rûbirûbûna nexweşiyeke giran li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê hunermend Salah Osê di temenê 63 salî de koça dawî kir li zêdê xwe gundê Tilşeîrê gundê hunermend û helbestvan û rewşenbîran bi xak hate spartin. Gava bimrêm yar rûnetul ber serê min. Salah Osê sala 1955 li gundê Tilşeîrê yê ser gundewarê Qamişlo vejdayî bûye li gel malbata xwe li taxa Erbewiyê navenda bajarê Qamişlo niştecî bûye li gelek alav û amûrên hunerî bi taybet li bizqê dida stranên netewî, kultur, folklora Kurdî di ahengên gelerî û helkeftên netewî û niştimanî de strand û navê wî li Qamişlo gundewarê wê piştre li Cizîrê û tevaya Rojavayê Kurdistanê belav bû. دلبرا من ويا شيرنا من جزودم تنديتيا قلكم بريا تكيريا Osê xwedan berhemekî berçav e di folklor, stran û vîzgeha Kurdî de bi dihan stran û mûzîkên wî yên taybet hene. Strana wî jî pir xweş dihat ezberkirin. Pir gotinên wî xweş û sivik û biwate bûn. Di civak û helkeftan de gelekî dihatin strandin. Dilê xelkê jî bi wan stranan xweş dibû. Gelek stranên wî bûne mîna nameyên evîndaran. Dihatin diyarkirin. Bi serbestî were baxê vînê nekefetî her du hatî civînê werto bibanîşana. Hunermend Salah Osê bi dilpakî û wefadariya xwe li ba camawer nas kiriye. Ji ber kar, xebat û xizmet û hezkirina hunera Kurdî xwedan rêzgirtineke taybet bû. Pir girêday, xak û siruşt û henaseya welêt bû. Dest ji bajarê Evînê, bajarê Qamişlo bernedida. Herdem digot ez mîna masî me û Qamişlo deryaya min e. Bê Qamişlo ez nikarim bijîm. Salah Osê destpêka sala 1979 de dest bi mehremendî û hunera xwe kir. Mîna gelek hunermendên navdar wek Seîd Gabarî, Mihemed Şêxo, Şevger Hovik, hejmareke din ji hunermendan. Kar û xebat di koma narîn a huner û folklora Kurdî de kiriye. Qurbanî jî di ber kar û xizmeta doza Kurdî de daye. Para xwe ji gefên rejima Sûriyê dîtiye û rastî gelek astangiyan di jiyana xwe ya rojane de hatiye. Tevlîk û hunermend Salah Osê bêhtir ji 10 caran seredana Ewropayê kiriye û li gelek welatên Ewropayê geriye ye. Xweşiya wê jî dîtiye lê herdem li bajarê xwe bajarê Qamişlo vedgeriya û karê çêkirina amûrên mûzîkê di cihekî taybet de lê rojhilatê Qamişlo dikir. Bi zanebûn û şarezayiya xwe dihate naskirin. Projeyên wî yên hunerî pir hebûn. Xwedî armanceke pîroz bû. Lê rewşawiya aborî herdem di bûrêgir jêre. Ji stranên Salah Osê yên ku gelekî belav bûî hatine ezberkirin. Silavê te gihane min, vaye dîlbera min, ava heyatê, ne çeyar û gelek stranên din hene. Bi koçberkirina hunermend Salah Osê Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî û hunera Kurdî hunermendekî mezin ji dest da. Lê stran û mûzîkên wî herdem wê sax bimînin. Ez hemû kava
دشی